Gelek girîng e. Bi rastî gelek hêja ye. Însan bikaribe bi hev re li ser hêviyên baş û li ser hezkirinekî mezin were cem hevdu gelek hêja ye. Îro li vir li cem we bi we re em vê rojê jiyan dikin gelek kêfxweş in. Çimkî hewldanekî pir dûvdirêj çêbû heta em hatin gihiştin vê astê. Hêvî me ev ê dawî bê. Tenê bila nav me de gotinê li hevgirtin û hezkirin hebe, hatina cem hev hebe. Ez li vê derê dixwazim vê bêjim, ev bûyer wextê qewimiyê 2012 ez wek fermandarî eskeriyê herêmê bûm. Ez vê bi bo her du gundan jî dibêjim. Ev mişkile ji şaştîkî me qewimî, yanî xeletî ji me de bû. Û ez vê vê derê bi şêwazekî açiq tebenî dikim. Melûmatên şaş hebûn, melûmatên çi rengî hebûn, me întîşar, qerarê întîşarê girt. Û ji ser wê qerarê de jî ev bûyer qewimî. Û me kir nekir îdî dirêj bû heta rojê îro hat. Em ji aliyê xwe de dibêjin me xeletiyê xwe dîtiye û em li hemberî vê mesûl in. Û ji bona bûyerê ewel çêbûye, ê destpêkê çêbûye, çi pêwîst e em dikarin teqdîm bikin ji bo çareserî wê. Lê rica min, hêviya min, êdî tir artiq ji navberê van her du gunda hev tişta rabe û tenê hezkirin û hevgirtin çêbibe. Îro bila bibe eva roja kê êdî artiq em hevdu hemêz bikin û ji va her du gundan destpêkirinekî ê xweş şahî ji bikin mizgînî ji bo hemû xelkên deverê.